Êvarî baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînan Sat. Xweşhalîn careka dî em digel hewe bûyne mêvan, bo wê yekê bernamê hewe ya rojane êvara Badînan pêşkêş bikeyn. Bîneran bangeşa hilbijartinê bi dîmahîk hat. Belku ev babetek bîtin serê gelek kesan jî êşand bîtin û gelek jî vê gavê bêjin ma em dê her roj vê sehbetê vebîn lê vêtin karwan gehîte dîmayê. Em digel vê karwanî yê digel de û vêtin gehîte dîmayê û dîmayê her êk hecmê xwe bizanîtin. Bangeşa hilbijartina bi dîmayê hat. Dengdan jî hate kirin. Lê ya ku heta vê gavê diyar nebûy ew e ka ev dengdane her êkê çend baweriya xelkî bi destê xwe veîne, her êkê çend deng bi destê xwe veînan, her êkê çend kursîk bo parlemanê Iraqê û encûmenê nûnerên Iraqê bi dest veînane. Heta vê gavê çi tiştê wesa yê durist diyar nebûye çenku komîsyon heta vê gavê ya bi vavartinê ve lewma hîç tiştek diyar nebûye. Bo em bêjîn Vî wextî ku em bizanîn ev vavartine çi qonax de diborîtin, çawa vavartin tê kirin, çi ya Encûmenê Nûnerên Iraqê bin yan ya Encûmenê Parêzgehên Herêmê bin, ev kar e û ev proses e, çend bi duristahî û em bijîn bi şêweyekî rewa bi rê ve çîtin, ev rûke. Em rabûyne bi mêvandariya zor berêz Mihemed Ebdulezîz Rêkanî, Nûnerê Malbendê Çarê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan li Komîsyona Serbexweya Hilbijartinan Ofîsa Dihokê. Bo wê yekê em bizanîn ka ev prosese çawa diborîtin wekî ku me vê gavê jî amaje pê dayî. Mamosta Mihemed tu gelek xêr hatî ser seran û ser çavan. Zor spas. Mamosta heger em behsê prosesa hilbijartinê bikîn em bêjîn çinku tu nûnerê Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanî il komîsyonê. Ev hilbijartine bi giştî û bi taybetî jî di Dihokê çend di berjewendiya Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê de bûyne? Belê zor spas. Spas bo bername hewa jî bo êvariya Badînan. Bi şêwekî giştî ev prose proseka serkeftî bû xweşbextane yanî elhamdulillah em hemî vê proseyê helsengînîn ku serkeftî bû bê kêşe û bê girift nehatine rûydan. Çunku rastiya proseka întixabî bît yanî Proseka zora bi zehmet e bo rêvebirina wê. Debîtin komîsyon zayde kiyanetê siyasî, zayde mujtema medenî û zayde deynder hemî eve hemî harîkar bin gel hêzêt emnî bo parastina vê prosê. Ev prose jî xweşbextane li Kurdistanê ameten Duhokê xaseten proseka serketî bi rêve çû. Helsengena me wek Yekînî Nîştîmanê Kurdistan Malbendê 4 Duhokê ya bi serkeftî bû. Ev cara ne wekû cara dî bû. Rêja dengên me zêde kirîn. Ev rêja denga jî qenaet dikim gelek pîverê dixwe tên, gelek esbabê dixwe tên. Esbab jî her me ve girêdayîne û siyaseta Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan jî. Bes heke tu bê sehkê ameten jî Yekîtiya Nîştimanî Kurdistan kirifê xwe bilind kirî. El hesê muhafizatê Eqlîmê û zayden her du muhafizatê dî jî ev veqetiyay. El menatiq el mutenazi aleyha el Kerkûkê, Şingar, el nav Mûsil da dewrûbera Birê jî kirifê Yeketî Nîştimanê Kurdistan li va hilbijartina yê berz bû. Belê. Mamosta te me behsê wê çendê kir ku hawlatî û em bêjîn hêzên emnî vêtin rabtek û girêdanek pêk ve hebîtin bo wê yekê ev prosese bi duristahî û êmnahî bi rê ve çîtin. Li parêzgeha Duhokê çin ku em ê li vêrê jîn çend girêdan me her du em bêjîn va her du layenê giring pêk ve girêdanek hebû navbeyna hêzê Parastinê de çi polîs bîtin û her layanekî dî û navbeyna hawlatî bi xwe, xwedê hawlatî ku çîtin dengê xwe did. Çend girêdanek me digelêk hebûye ku ev kare bi nîzamî bi rê ve biçîtin. Diyar e berî berî wextî beriya prose bête encamdan hindek rênmayî û talîmat hebûn komîsyona hilbijartina li gel kiyanetê siyasî li gel me û li gel hêzên emnî û gel daîrêt me'nî encam day bû bû çawaniya birêveçûna vê prosê her yek erkê xwe bizanêt û her yek wacîbatê xwe bizanêtin. Bû hîfaza ser emn û selameta muwatinê û zayden ser prosa deyndarê li bingehê deyndanê ve. Di vê rê de jî hinde telîmat hebûne bo hêzên emnî taybetî jî polîsa bo parastina va bingehê deyndanê zayden tewecuha jî bo bo xelkî û naxibî jî ku ça dê ji vê proje proseya emelî bi rê ve betin. Her wesa aliyet û meseleyên îdarî li bingeha de jî gelek ya rêkûpêk bo rastî nahiya îdarî kirinê ve Bo hindek ku deng de bizanî ku dê ça çît mihetê ve dengê xwe de tîşrexê derkevîtin û gel wasa hêzê emnî jî harîkar bin bo vê prosê. Belê, heger em berawirdiyekê dikeynin li parêzgeha Duhokê û gel parêzgehên dî û em bêjîn ser cemê Iraqê jî heger me zanyarî ser hebîtin, em bêjîn. Em bêjin di nahiya êminahiyê de û di nahiya rêk û pêk kirinê de em di kîj qonaxê de bûn parêzgeha Dihokê? Qereatem yanî hêminî parastin zayden meseleyet îdarî wekû komîsyon tenzîmkirina va bingeha qenaetem yanî yanî ewayla bûn ji muhafizatê Iraqê rastî yanî her sê muhafizat yanî Hewlêrê û Silêmaniyê jî Piştî me îtîsal kirîn wêrê jî yanî bi rêk û pêk bû minazim bû nahiya îdarî û tanzîmî dahiya parastina va va bingehê deyndanê ku bişên karmend komîsyonê karê xwe bi rêk û pêkî encam bidin. Her wesa jî ew îzdîham ew tanzîm jî her çend de yanî hinde bingeha me me dît hindek bênîzamî peyda bû bes ev e jî ve diyarî de çêdibîtin tezaxuma naxibî. Zoriya naxibî yanî ew tabûr gir bîtin îzdîham peyda kirî bîtin û hêzê emnî leşa kontrol bikin. Bes bingehey du heta pênc bingeha jî ji mecmuayê 256 bingeha yanî nabîte heku dibêjin qiyas bo vê çendê. Mamosta dengdan bo dengdanê em bêjîn ciyawaziyeke dikevîte nav hizir û bîrên xelkî ku dengdana em bêjîn heyva neha sala borî û evê dengdanê em bêjîn ciyawaziyek tê de heye ku xelkek pitir Xwe rêk û pêketiyan em bijîn hêzên parastinê bişêne nexşên siviktir evî karî bi rêve be. Ekîd, prose, prose hilbijartina proseka emeliye ye, yanî ya praktîkî ye. Li vêrê de jî em çend qonaxê di hilbijartina ji diborîn, yanî pênc şeş qonaxê di hilbijartina ji ser me de borîn. Nahiya rewşenbîrî, bûna xibî, ev e jî ya muhîm e. Ev xwe emeliya proseyê pênc şeş careka yê encam da, not û duê were, not û pênc û heta nûke. Li vê emeliyê de jî Fêlbûney, tecrûbey bû dirust bîtin. Aliyeta rêveçûna ve hilbijartina. Bêxeza naza yanî ser sîstemê hilbijartina ka bi çi sîstem rêveçît. Wey nebû ew wekû prose bi ameten naxib yê fêlî hindê bûy. Dêmîn devirê ser ew naxibê nû. Bû nimûne ve hilbijartina yanî ev malîd mewalîd 96 beşdar bûn vê prosê de. Ya nî bûye. Bes ededekê wayê mehdûd e beraber wî edetê ameten evê evê naxibî dengî dide. Her wesa bû hêzêt emnî jî. Yanî ve çend proze çû bû bû Hefza û emna emna bingehê deyndanê de. Li virê jî yanî kar asaniyek yanî xwe vedibînîtin. Sivîl bî, barê wê jî sivîl bî. Zan ka muhamatê tu çi ne, wacîbatê tu çi ne. Di çawa hîfaza ser vê bingehê ket sed mîtreka taborê bi danê tu tertîbata û haciza bi danê tin û bo meselê tewdiyê sare nêzîk nebin da biçin xelk bi hêminahî berev berev vî taborî ve biçin heta biçine li wê wîzgehê ve da dengê xwe bidin. Virê jî ev e hemî Emeliyeka yanî ya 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 sivîk e bû bû sivîk bîtin bû bû hêzê emnî û bû naxibî ji her wisa. Belê. Belê bînê hêja xweştivî bawerê me babet gehişt her yekê bîneriya me kir bîtin. Ez bawerê me zanî ka babeteke li ser çi ye. Lewma dê vêrê bêjim her kesekê divêtin sebaret vî babetî peywendiyê bi me biket û her bîr û boçûnek hebîtin şêd vê gavê bi rêka wan jimara ewên ser şaşa me diyar Peywendiyê me bike tu bîr û boçûnên xwe bigehînîtin, lê hîviya min ew e em hîç layenekî neêşîn û em ji babetê xwe dernekevîn. Mamosta her sebaret tenzîmê. Hebûna em bêjîn aletê pencemûrê yan berî nûke ewa me ew karta me deng li ser da me wisa kire twêrê da û xidmek lê dada dan. Erê boçûna te hebûna va aleta eve jî rêxweşkerek nîne ku pitir tenzîm û û rêk û pêkiyek hebîtin ku xelk jî bi dilekê xweştir biçîte dengdanê ne ku wekû belku te jî amaje pê dayî li hilbijartinê di ewilî û heta vê gavê yanî ferqiyeka gelek hebû. Hebûna va alava jî nabîte egerek ku xelkek pitir qesta dengdanê biketin. Belê mexseda te li cîhaza elektronî ye. Belê e. Belê ew nahiya tenzîmî nîne bi qenaeta min nahiya Nehêlana sextekariye li vê proseyê de, proseya hilbijartina. Rastî ev ev cîhaza ev ê hatiye elektronî her çend demûdekî kêm ev ewl car e li seraserê Iraqê tête encamdan, tête îstîmalkirin. Ev e jî qenaeta me yanî rêkirek bû berev sextekariyê nehêlîtin û kêm veketin. Her çend li vê de de ev emelî hinde bingeha hinde wîzgeha de texîr kir, şu heta tu basmê lê didê. Heta ew basme tehmîl bîte ser kartê. Mîmoriyekî li kartê de heta tehmîl bîte ser kartê. Şinîka li piştî wê emeliyê wereqa taswîtê, li parkotekî li zawiya wê heta dixwînîtin ya Encûmenê Nûnerên Iraqê qesda min. Heta dixwînîtin ew jî terqîn bîte daxilî ser wî cihazî çêdibîtin nîv deqê vekêşîtin. Ev nîv deqe jî emelî gelek e yanî 450 heta 500 naxiba li wîzgehekê ve piçek prose dê emelî texîr bîtin. Her çend de jî me piştî çavdêrên me Ev prose yanî gihandiya me jî yanî kêm bingeha hebû emelî texî bû an jî. Naxib deynder ma li pişt wîzgehê piştî saet şeş. Bes ameten ev cîhaze boye sebebê hindê rêkê nehêlîtin va va sextakariya ku du bare sê bare xelkê me bêtin dengê xwe bidit. Tiştekî dî jî ji bîr neke yanî min divê di vê de amaje pê bidem. Prosa wergirtina va katit elektronî diyar e duê çarê du dest pê kir. Heta heta bîstê heyva çar ku xelê piçî serdana va bingehê tomara dengdaran biket el 41 bingeh bûn va katit xwe wergirîtin. Li vê de jî xelkek ev ev piştî ev prose bi dîmayek hatî bîstê çar diyar e ev rêja Xelkî neçû dengê katet xwe egirît, 71 hezar kate vemabûn. 71 hezar kate vemabûn. Ev 71 hezar e bi resmî Komîsyona Hilbijartina li Duhokê ev 71 hezar e yê yê ba kirîn û berev Hewlêrê ve birîn û berev Bexda ve birîn. Ew kate jî nemayne li vîrê. 71 hezar ji mecmuayê kulî. Ji mecmuayê kulî 612,056 dengder in. Bû roja siyê heyvê. Ev mecmuaya 71 hezar jî dê ji ber ku jî dê nizbe bû de derkevîtin. Ev katê zêde yê difirekîne Bexda. Zayê den me bi xwe wek wekî Nîştimanê Kurdistan me pêdaçûnek kir. Navê miriya. Yanî her çende jî me hindî hewl da yê 2012, 2011, dehê kêm di dest me neket. 2013 qayma miriya dest me ket. Pêdaçûneka kulî me kir. Nêzîka 15 roja mayîne pê ve heta me tetqîq kirî berawird ya sê jinan axiba kirî 815 nav ku navê tuwa yê miriya sê jinan axiba da hebûn. Ev kitabeka resmî û rext ve jî bingehê dengdanê kalkîrê bingehê dengdanê wî ye û li kîrê jî kîş wîzgehê jî dengê xwe de bi kitabeka resmî me arasteyê Komîsyona Duhokê kir bû hindek ku agedariya Bexda bikin evê nava nava Piştî tetqîqê ew jî dikin ku tepkîd bin ji masderî ku fe'len ev mirî ne bîne derê sicna naxibe. Her wasa nêzîka pitir ji 5000 a navê dubare. Navê dubare jî me înane derê. Bû mîsal ez li bingehê edadiyet duhoka kiçan dengê xwe didim. Merkezê yanî miheta reqemêk. Her navê min ê hatî miheta reqem heş jî. An jî merkezê birex ve Helgurtê hatî, li wêrê jî dengê xwe bidem. An jî li qezayeka dî hatî, li daxilê parêzgehê. Ev halete jî me îne derê 5000 û tişteyî bûn, nemaye li bîra me ew reqem. Ew jî bi resmî, kitabeka resmî digel navî wekî Ev hemî belge ne mamosta. Ev hemî belge ne ku navê dubare di nav dabûn, navê miryatê di nav dabûn. Û ev zayê de nav 71 hezarê xelî nehatî dengê yanî nehatîn katî dixwe egî. Ev e mecmuayê kullî nêzîka 80 hezar. Karta bûn zivî neve. Li gel teban yê taybet jî mecmuayî mabû karta nêzîka hezar karteka. Belê. Mamosta hebûna va kartê zêde û wekî te amaje pê kirî çûna wa bo bo Bexda û Hewlêrê. Hebûna va navê dubare. Hebûna vî navê em bêjîn yê mirî ku ev rûke bêtin dengê xwe bidetin. Eve li parêzgeha Dihokê. Eve di berjewendiya kîş layenê siyasî de bûye ku heta vê gavê em bêjîn desteserkirina vî babetî bi dirustahî nehat bîte kirin. Bi qenaeta min nizanim wekû berjewendî vêrê de em vêt ewlen ewlen ezbab ezbaba bînin bo çî dubare ne bo çî tê de ne piştî hingî çêdibî layenek layenek îstîfadekî lê biketin va va haleta yani heker inyeta hindê hebîtin îstîfade lê biket dê şêt îstîfade va haleta da ketin heke ev karte mîne li ber dest bo nimûne yanî bes ezbabê qenaeta min yanî em bîne nahiya nahiya yani deqîq el mewzûî de ezbabê mana va karta bo nimûne zayden ezbabê navê miriya yê dubare vedigerîtin yanî me gelek pêda çûn kir me gelek hatn û çûn kir me gelek pisyar kir Çavdêrê dixwe, her wesa li komîsyonê jî, her wesa li Hewlêrê û Bexda jî ka ezbab çi ne. Ew îtîmadê ser Wezareta Tîcaret dikin. Bû bû wergirina nava, navê dengdera, ev ê 18 salî û pêhel. Li vêrê de zorbey xelkê me jî rastî. Yanî ev rûkeye hey mal de kesekê wî yê miriye, navê wî neyne derê li forma xorakî de, erzaqê de. Ev nave her tesbît bî di secilê de jî. Îlla belge, belge em bibeyn komîsyonê baba ev ê mirî şên şatib ket û ew jî merhela tecîlê. Merhela tecîlê berî proje dest pê bike du heyveka. Da pişên wê siclê nû ken. Çunku ewilen siclan îptîdayî ye dibêjinê. Sicla tomara îptîdayî ya dîtir sicla nîhayî jê de tevît. Piştî ew ew emelî dîmayî têt ewa sicla dîmahiyekê ew dibîte ew dibîte sicla nîhayî ya naxiba. Ew navê Twêsê jî lê de hey, ew naxib heqê hey dengê xwe bide. Ve yanî meqseda min yanî ve diyarî bes mefrûz e, mefrûz e komîsyonê jî, komîsyon yanî cidî ser rastî lijnekê pêk bînîtin. Pêdaçûnekê li gel wezaret siheta biket, gel wezaret tîcareta biketin. Bêjtê mustemsekat metlûb ji wê girîtin bo ev navê miriye da ev e jî nebîte tezaxumey bargiraniyek ser komîsyonê her wesa jî da nebîte şik û gumanek bo me wekû kiyanatê siyasî beramberî komîsyonê jî. Çunku her çende berê hingî perlemantarê me yanî berî sê heyva yanî mecmueka nava hezareha navê dubare û yê miriya îna ne derê û ew dî kir komîsyonê got em neşên vê muddê mueyenê muhedded de em şên pêdaçûnekê digel wezareta siha û ya tîcaret bikin bû bû tekîd kir va nava bîn ne derê. Mefrûz e vê gavê paş vê gavê paş komîsyon wê pêngavê pavêtin rastî çunku gelek sîstemê dewliyê tên ev rûke Şetên îstîfadê lê biket. Xaseten Ewropa, xaseten dewletên sosyal demokrat ev rûke yanî bû nezahata van întîxabata. Ev rûke ez li wicûdê de min heqê hey û kamil ehliyê me mefrûz e min bi tenê heq hebîtin. Ne navê miriyekê tê dabîtin û wî mecarî xweş ket bo layenekî dî yê siyasî an bo kesekê niyeta saxtekariya hebî pêş û kesî ve jî biçîtin. Û li vê rê de jî nahiya vî cihazê elektronî rastî rê jî ye li hindê girtî. Yanî min du karte hebin em şêm du car dengê xwe bidin. Bo nimûne wekû basme. Pencemûre lê din. Ev pencemûre piştî ev emeliya xilas bî. Bo nimûne ev emeliya hilbijardina xilasiyê heyî. Saet heftê spêdê heta saet şeşê êvarê. Xilas. Piştî hingî merhele çilê têtin. Ev merhele her çend di qanûna evdî de ehkamil xîtamî de qanûna hilbijartinê Encûmenê Nûnerên Iraqê îşareta pê daye ku du car di emeliya eddê hejmartina denga bo encûmenê Nûnerê Iraqê te encamdan her çend ev ji duê heyvê careka dî ya duê dest pê kirî. Va bingeha bes ya encûmenê parêzgehê ew îşaret yasa wê îşaret pindê neda yek car e ev netayîce jî çûne Bexda. Li vêrê de sîmkate jî diyel çît. Ew sîmkate wî cihazî. Bo nimûne vê mihetê 450 ya mafê dengdanê hey. 400 kes çûn dengê xwe dan. Ew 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 karte dişe bera her hendî navê tadine wî cihazê tehwîlî bî ser wî sîm kartî. Şinî ew sîm kart hête tê çite cihê xwe da vedîn ne derê têne zerf. Ew sîm kart çite Bexda. Bexda ferîqeke heye yan qismekê heye ew ferîqe ya tetqîqê ye. Tetabiq, tetabiq li basamat bêjinê. Li wêrê. Tetabiq basamat lê de cihazê elektronî yanî Her wê gavê tetabiq li basama de derkevît. Heke min du cara dengê xwe dabî, du cara basma min habîte wergirtin. Manaya min du cara dengê xwe da. Resen de diyar ket filan mihetê, filan merkezî du cara dê day. Li vêrê de ew dengê min her du tête sotin. Sakî? Bes aya li vêrê de, aya em her tekîdê ser hindê dikin. Ev emeliye ev ew dibêjin dê sergirît, dê ken, dê encamden. Me gelek tekîda li vêrê kirî. Yê ku keme di encam de me gelek tekîda Bexda kirî ku tekîd kin ku encam de vê proseyê de nezaheta ve hilbijartina bo hemiya ron bît û di heqê xelkî jî nete xwarin ew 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 ev naxibê çûy ku ku wî dengê xwe bi şêt desthelatekê bi gorî şêt desthelatekê bînte wicûdê de ev rûke ew dengê wî jî neyete xwarin û neyete sotin jî her wesa jî Da ew kiyan jî bê beş nebît û bê beh nebî ji wî dengî. Belê. Hebe me re hemî bi wê hinde. Belê. Mamosta tu nabînî belku gelek ji me bi xwe jî yanî miriyê xwe nemirandbîtin. Yanî wekû te amaje pê kirî bi wê yekê ku pilêta ahê xwarinê ya heyî meselen serê heyvê dê hindek azoqey pê wergirîtin yan êkî em bêjîn dê gazê pê wergirîtin û heta dîmayê dê hindek tişta pê wergirîtin. Tu nabêjî xelkekê bi xwe jî em bêjîn xemsarî di vî babetî de kiriye mirovê di xwe nemirandîne heta vê gavê û bîte eger ku bîte bargiraniyek ser komîsyonê û bîte em bêjîn tuhmek bo hindek layenê siyasî jî. Wê. Qenaeta min, tu zanî em jî hinde ew cî nebin yanî em manzûrekî am da serînê. Rastî xelkê me jî harîkarî ne. Yanî gelek heval û birader me yê tên xelkê wayê mirî Ew hewê şeje salê pêhel ne çûye ew nav nav îna bîte derê forma xorakî de. Yani mefrûz em hemî amilê xêrê bîn yê harîkar bîn gel komîsyonê de bişên netîca dî mayê netîceka ya paqijê bi derkevît hin de sicleka naxiba paqijê derkevîtin ka da guman beramberî komîsyonê jî bû me çênebît ya duê jî xelek jî îhsasê pê nezahetê wê şefafiyetê biketin beramberî komîsyonê jî. Belê. Mamosta em dê berev raportekê veçîn ku amade paşê em dê vegerêne ve stûdyoyê bo temamkirina bernameyê xwe. Gel me bin bîneran û ev raport e. Belê bîneran lêborînê dixwazim çimku min gotî raport e lê diyar bû ku bi tenê wêneyê vabartina dengan bû ew. Em vegerîne ve studyoyê bo yekê em bernameyê xwe dirêjiyê bideyînê. Mamoste eger em behsê komîsyonê bikeyn. Komîsyona serbixwe ya hilbijartina li parêzgeha Dihokê. Çend ya pabend bû bi cêbicêkirina rênma li ser hemî layenê siyasî wek û êk. Bê cudahî ku bikevîte bin pereyê layenekê hizbî be. Belê. Diyar e Komîsyona Hilbijartina Leşir bê kiyanetên muşarik li hilbijartina de hêj xitwekê pavê de. Em hemî şirîkên vî prosê de. Ve hilbijartina her yekî ji me rexê xwe de bî tarîkar bîn. Li derbareyê Komîsyona Dihokê hilbijartina rastî ya harîkar e li gel me de wekû Yekîtiya Nîştîmanê Kurdistan. Bi hemî rêyekê ve her çende her tiştekê xamiz bî def me jî Em îtîsalê pê dikin yan nûsa wekê deyne ew îtîsalê mercayê xwe dikin Bexda ana Hewlêrê dene me. Li weka dî jî çêdibîte hindek merakeza, hindek bingeha, hindek tasarufat hat binekirin yê şexsî ji layê karmendê tu ve. Rastî gelek gile û gazinde jî me me jê dikirin wa wexta. Bes tu ewa mubererê we ew bû jî ku bûn û mine 12000 karmend me yê tên. Em neşên wê çavdêriyeka hinda Mikom pêxine ser wa. Karmendên me li wa 12000 karmenda ku pişêtin nezaheta va hilbijatinan pabend bi dîf'a telîmata. Xaleka di jî heya muhîm rastî. Telîmatê di komîsyonê yanî ne ne ew dîne yanî wextê muheded bû nîne. Yanî bû nimûne em wazê sudfe biryarek dihêt heta temîn bît Heta digehîte me, digehîte me, heta ew temîm ke ser hemî merakizê dixwe dibînî hindek merakiz het dîv telîmatê berî çin yê nû naçin. Di wêrê de halet tenaquz çêdibîtin. Ev jî kêşe bû dirust bîtin rastî yanî bo me jî dirust bît, bo we jî dirust bît. Yanî heta heta bo bo haletê yanî bo nimûne haletê Feriza denga saet şeş prose xilas bû saet şeş û nîv yê gotiye me qelem ew qelemê fisforî pişt Ew ê kabînê vêtin ew bête îstîmal kirin. Ê tu wêrê ve jî xelkê me yê çû, ez xwe jê çûm kesê negotiye me îlla ew qelem bît. Yanî karmendê komîsyonê negotiye min. Bes qelemê min ê dîtî, min jî got ev e efzaltir ev ew ê ji berî ka min da ez da vî sehî lê dikem. Da çi şik bû min derûdost nebin bo ew dî. Bes xelkekê heye çû qelemê xwe îstîmal kirî. Qelemê şîn e yê reş e îstîmal kirî. Vêrê de Tenaqus li ewcê de çûbû. Gelek çavdêra telefon bo me kir, gotê qelemê şînê hatiye îstîmalkirin. Anî reşê hatiye îstîmalkirin. Ew qelemê komîsyonê destnîşan kir nehatiye îstîmalkirin. Li vêrê gelek kêşe çêbûn. Heta me got ke îlya ew qelem bît ew qelemê komîsyonê destnîşan kir nabîte vêdî bête hejmartin ew deng bi wî kiyanê siyasî. Re piştî fetrekê yanî çarêkekê me îtîsab komîsyonê kir heta îtîsab Bexda kir. Bexda cewab dayê gotê dirust e bes qelemê sor nebîtin. Qelemê dî hemî rengê dî dirust e teşî lê bête kirin. Vêrê de yanî qenaet qesda min li vê axivnê de ew e yanî telîmat Zî nagehin. Zî nagehin an jî hingî bînî haletekê peyda bûy çi çi telîmat an çi yasa bûne danayne musbeqen heta nekevne wê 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 xeletiyê de Şnîka heta digehne serê xwe mercayê xwe ku meclis mufavizîn e li Bexda, şnîka li wêrê biryarekê ser wî haletî bide heta digehê tu temîn bikî ser hemî binga emelî texîr bîtin û û û li vî haletî de heko dibêjin tearuz il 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 cêbecêkirina telîmata û prensîbê di komîsyonê tête kirin û bo me bi xwe jî îşkal çêbît rastî yanî mefrûz e yanî her haletê em me gotiyê telîmata wilan bo me bên de em jî a kiyanê dixwe çavdêrê dixwe. Agedar tên bû haletî. Vîca hende haletê tên yanî ku min gotî wextî ne yanî yanî muteseri'an dê dê hê dîf wî hedesî yan wî ehdasa dê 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 halet çêbî dişnîka dê biriya bû me ji Bexda hêtin meclis mufawazî li Bexda. Belê mamosta hebûna rêkxirawên nîvdewletî em bêjîn hilbijartinên salanên borî de Gelek behsê rêkxirawên nîvdewletî tate kirin û rêkxirawên nîvdewletiyê di nava van hilbijartinan de bo wê yekê em bêjin çi xiroqat nehêne kirin. Ev sale hizira min û belku nav ragihandinê jî de kêm behsê rêkxirawên nîvdewletî tête kirin. Erê ev rêkxirawe bi xwe kêm bîne di nav em bêjin hilbijartina de yan jî hebûna van rêkxirawa tenzîmeka pitir êxistiyê ku hind behsê wana nehête kirin. Belê, diyar e rolê rêxrawê nîvdewletî rolekî rastî yanî karîker e bo bo çavdêrîkirina vê proseyê û helsengandina proseyê di hilbijartina de. Diyar e li vêrê de jî beriya prose bi dest pê ke bi çend rojeka rêxrawa. UN li Bexda seredana me kir, hemî kiyanatê siyasî jî kir, seredana komîsyonê jî kir ka çi rêgir hene çi çi xeletî hene an çi çi li vê prosê de yanî tête encamdan xaseten prosa propagandê helmeta hilbijartina ev şivekî am yanî raya bûçûn tiyanatê siyasî hane wekîn ser vê hinde milahaza devxwe nivîsan li warê xirab bû roja deyndanê. Qenaetê min mecmûa karê xirawa hatî navxweyî û ji derve jî bû çavdêrîkirina va prosê. Yanî li hîvîdarên jî ji hemî rê xirawa rastî yanî ewî ewî çendê binivîsin raportê di xwe de bilind bikin hem wekû pêşniyar û rastparde bidene komîsyonê li Duhokê û li Bexda û Hewlêrê her wek wesa jî pêşniyar û bûçûnê di xwe arasteyê merceyê xwe jî bikin û serrast in jî her tiştekî çavê xwe dîtî li vê proseyê de xiroqat bît, tiştekî îcabî bît yê silbî bît. Bo hindê ye ev rêxirawe jî hemî harîkarên gel kiyanata li gel gel komîsyonê fî sebîl bo xutwa de hatî yan qonaxa de hatî hilbijartin ew exlatê ev cara hatine kirin Dubare nebin. ev dubare nebin ev e. Belê em dê vê peywendiyê wergirîn. Kak Alan digel me. Êvar baş. Alo. Êvar baş kak Alan. Êvara we baş bi xêrat ma mêvanê te bikin. Zor spas. Min pisyarek Seyda Mihemed hebû. Belê. Erê van hilbijartina yanî ew ê dirûj dayîne kirin ev karta elektronî û cîhaze çiya rêja saxtekariyê kê bidetin yanî saxtekariyê di hilbijartina de yan jî eger mabî cî çi corê saxtekariyê hebû wan jî wekû Yekêtî Nîştimanî Kurdistan yanî Ev tişta tomarkirî ne wekû saxtekarî yanî meseleyên dozê Zor û can. îcraat dê çi bin. Belê Dê zor. were bîn sêr. Zor zor supas bo te. Me peywendiyeka dî heye. Kak Hewar. Belê. Elo merheba. Serçavê min kak Ez Hewar. demê we baş bû mamoste. Baştir ser serê min. Memnûn supas te dikim. İnşallah her serkeftî bin. Zor zor supas bo te kak Hewar. Min gileka heyî mamoste. Belê fermo. Ew parçe wereqî ya bo Encûmenê Mihafaza Duhokê û bo Encûmenê Encûmenê Perlemana Iraqê. Belê. Boçî jimarêt wan dihîrin wisa dihîrin bêhisab. Belê. Û û nivîsîna wan jî wisa ya hîre mirov nabînîtin. Belê. E û û ê gazileka dî Seyda. Belê. Wekî mamosteyî ferm keremkirî gotî bo me biryar ji Bexda tên. Belê. Wextê mirov ezmonekê berî ezmona mirov dê xwe berhev ketin. Belê. Paşî dê ezmon dest pê ken. Ne di wextê întîxabata de keserek dê çîtin dê çîtine pişt sindoqê dê biştê qelemê reş an qelemê sor an qelemê zer an qelemê komîsyonê. Belê. Ev ahenê ev ahenê her kesekê qelemê xwe şixtê lê ket sehê lê ket ne hewce Bexda bît filan qelemî an filan qelemî. Belê. Tu dibêjî giring nîne lê giring tenê ew e ku evî boçûna xwe diyar kire li beramber vî her qelemek bîtin. Ma ne wisa? Erê Seyda bes bes bila bila şolêt xwe şolêt xwe mastî bikin paşî dest bi întîxabata bikin. Ne di întîxabata de xelkek dî çi rêzê rawestîn dibêj bira navê te li vêrê nîne an meselen wereqa te here cinsîya xwe bîne an bê cinsî çênabîtin. Merema te tê geştin, merema te ew e ku boçî komîsyonê bi duristayî karê xwe narabît, boçî demekê wisa yê hesas de dê rabîtin bi gorîna biryarekê. Erê întîxabata bila xwe berhev ken, televîzyonê te heyîn, mîdyayê te heyîn bila gozî ken, qelemê komîsyonê rengê wî ev e ye, wereqê komîsyonê jimarê wan ev e ne. Û herûfê ebcedî sala 92 em çûne întîxabata bîra te têtin. Belê. Gazindeka min ya şexsî ew bû min got min got Seyda gele hurûfêt ebcedî çênebî di vê zara kitêbê hemiyê hîn navekî bigerîn saetekê. Gele hurûfêt ebcedî da hîn bizanin herfa ha û wa û lam nun da hîn bişên bi xwe derbixin. Belê. Zor zor spas bo te kak Hewa. Belê zor spas bo te bo çûnê te gelek wazih bûn bawerê me em diristayî têgeştîn kak Alan bêjtin karta elektronî şiyaye Rêja sextekariyê kêm biket, yan sextekarî hebûye yan ne û dê boçûn û rolê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê çi bîtin sebaret ewa sextekariyê hatîne kirin. Belê, supas bo kak Alanî. Diyar e ev karte me berî nûke jî amaje pê da. Karteke wesîleke bû bû nehêlana sextekariyê rastî. Rêjeka sor a sextekariyê hat yanî binbir kiriye. Ev kese her naxibek ev karte vê nebî zayî de mustemsekekê resmî hewiyeka tarîfî mewalîda wî ser nebîtin cinsî bitaqa cinsî û cinsîya Iraqî zayîden cewaz sefer bîtin yan jî hewiyeka tarîfî bilî ji bo nimûne bilî ji hewiya hewiya sayeqiyê nebî ya şofiriyê Ev e ku ku fe'len dede diyarkirin yasandin ku ev kes e ew kes e yanî çi dengê xwe bidetin. Ev haletê me gotî heke hebin hindek kesa dubare were girtin sêbare were girtin heke vî haletî de ser me têper bibît û me nedît bît û em neşon jî skalê tomar keyin ew emeliya piştî vê emeliya hilbijartina li Bexda tetabiq el esabi tête kirin pencemûrê li wêrê dê diyar bîtin. Li wêrê hête keşifkirin belê. Belê. Her di heman dem de dibêjtin dê rolê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê li parêzgeha Dihokê çi bîtin sebaret eva sextekarî hat nekirin. Di em va her du peywendiya wergirin dê zivirîne ve bersivê. Cegerxwîn, kak Cegerxwîn. Demê te baş Seyda. Ser serê min. Bi xêr hatina mîwanê te dikim bo vê bernameyê de spas ji te jî dikim. Zor spas bo te kak Cegerxwîn heker bişêyî dengê xwe piçek zêde key. Belê. Helbete di vê hilbijartinê de ku Yekêtî Nîştimanî Kurdistan. Dengê te nayê kak Cegerxwîn dengê te yê kême biçek dengê xwe bilind ke. Dengê min te baş e Seyda? Belê belê belê. Belê. Helbete di vê hilbijartinê de Yekêtî Nîştimanî Kurdistan dengekî baş nayê. Em dikarîn bibêjin ku divî kes sozdarek bo xelkên Kurdistanê vêrê de. Bîde hêza duyemîn jî ku Yekêtî Nîştimanî Kurdistan vêrê helbete hêvîdarên ku bi lez xelkê xwe bi bizivirinî da bo li întixabata hatî ku bîde yekemîn hêz ku li seranserê Kak Cegerxwîn. Heger te pisyareka diyarkirî ji mamostayê hebît em gelek hez kenîn û spas bo te lê pisyareka diyarkirî heke te ji mamostayê hebît. Xwedê min pirsyara min ev ye ta çend komîsyon dikarît. Belê. Mixabin. Kak Kamîran, êvar baş. Elo merhaba. Serçavêd min. سەرەتا بەخێرهاتنی میانە بەڕێزەکەم و ئومێدی سەرکەوتنی بۆ دەخوازم. زۆر سوپاس بۆ تە کاک کامیران. و دەستخۆشی لە کەناڵی بادینان سپاس دەکەم و هیوادارم هەر سەرکەوتوو بن. زۆر زۆر سوپاس. بەڕاستی ئەوەی کە ئێمەی دڵخۆش کرد ئەمجارە بەرهەمکردنەوەی ئەو کالیوانە کاریگەریی زۆری نەبوو لەسەر یەکێتی نیشتیمانی کوردستان. بەلێ. بگرە ئەوەی کە وایزانی وەکو خەڵکی شاری هەڵوێ وڵاتانە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان دەنگەکان زیادن. من سێ پرسیارم لەو بەڕێزە هەیە ئەگەر ئەرک نەبێت. بەڵێ. پرسیار یەکەم هۆکاری وەرگرتنی دەنگەکانی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان لە بادینان چی بوو؟ بەلێ بەلێ. وە پرسیاری دووەم هەندێک کەس هەبوو دوو کارتیان بۆ هاتووە چۆن توانرا ڕێگری لەوە بکرێ؟ هەندەک کەس هەبووینە دوو کارتیان بۆ هاتووە؟ بەلێ بەلێ بەلێ. بەڵێ. وە پرسیارە سێ چەند ئاراستەی تا چ ئێستا کە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان چەند کورسی بۆ پەرلەمانی عێراق مسۆگەر بوونەوە بۆ ئەنجومەنی نوێنەران مسۆگەر پارێزگا مسۆگەر بن وەڵامی بداتەوە وەمایان دەستخۆشیان لە کەناڵی بادینان سپاس دەکەم. زۆر زۆر سوپاس بۆتە زۆر زۆر سوپاس بۆتە کاک کامیران زۆر سوپاس کاک مەهدیت گەلمە کاک مەهدی ئێوە باش سەرچاوێت من بخێرهاتنتان میوانی دەکەن. زۆر زۆر سوپاس بۆتە فەرموو کاک مەهدی. بەس هەتا نوکیان نزانم کاک بەربژیرت نێت بۆ ئەنجومەنی پارێزگای چی دەکەن؟ بەلێ یعنی تە دێ بزانی کادێ کی چیتن؟ دەستنیشانکردن. بەلێ تە دێ بزانی کادێ کی چیتە ئەنجومەنی پارێزگەها دهوکێ. بەلێ بەلێ. بەلێ زۆر سوپاس بوتە ئەم دێ بەرسڤێ سەردەین بەلێ. بەلێ مامۆستا مە گوتی دێ بۆ چوونە یەکێتیە نیشتیمانیە کوردستانێ پارێزگەها دهوکێ چ بیتن سەبارەت ئەوە ئەم بێژین سەختەکاریەت هاتینە کرن. بەلێ دیارە بۆچوونە مە وازحە یانی ئەم دژی سەختەکارینە ڕاستی و هەمیشە یانی مە هەوڵ دایە کو ئەم. Fakterê serekî bînin bûne hêla nava sextekariya û harîkarê komîsyonê jî bîn. Hewesa harîkar bîn bi rêka dana malûmata, dana pêzayîna, dana amara bû ev navê dubare anî yê miriya jî. Ev çende jî me encam dayî rastî. Her wesa jî rêka çavdêrê me jî, çavdêrê me li va bingeha çi tomara Deyndera bin çi bingeh deyndanê de bin. Virê jî em hemî harîkar bûne, hevalên me harîkar bûne, her haletekî neşaz dîtî, xaricê telîmat e, ev halete dîtîn, agedaya komîsyonê kiriye, vê bi çi şefehî ew mewzû hatiye çareserkirin yan jî bi skala hatiye teqdîmkirin bo komîsyonê. Belê, her kak heware dibêjîtin, nizanim ev pisyare çend te ve girêdaye dibêjîtin, ew jimarê li ser Ewê kartê ewa ku em biçîn dengê xwe bideynê, bîşt gelekî dihûr bûyne. Diyar e bîtin evê em bêjîn xeletiyek jî bîtin çinku hindek kes heye belku çavê wî zeîf e, belku dîtina wî ya kêm e, belku eve kêşeka wisa jî bo wî dirust bîtin û belku gelekên din jî wekî vê hebin. Eve çend bi hewe ve girêdaye mamoste? Eve ev mewzayê wereqa taswît bi girêdaye komîsyonê ve bes qenaeta min bes ya ev encûmenê parêzgeha wisa bû teqrîben Ya ya encûmenê nûnera wereqeka mezin bû ya A A3 bû ya jî A4 bû. Bes gel hindê jî yanî şiarê kiyaniyê diyar bû. Şiarê kiyaniyê diyar bû. Deh cara jî televizyona de hate xwarê dubare dike û ez bêjim çi kiyanî ne jî deregê deh mala yanî deh cara deregê mala jî nequtayî nîşa daye yanî zehna wî de jî tebit bûye di vêrê de jî. Bes gel hindê jî rast e yanî xelkekî hey Çavê te zayîf in, dan emr in, ev vîne nabînin. Yanî bes şênin wê yanî wê pisyarê ji karmendê komîsyonê bikin bêjne yanî ka çi li e evî teşîr ke ka kî şilaye ne ez nabîne bû min teşîr ke bila. Belê. Mamosta her kak hewarit bîjtin boçî komîsyonê bi diristayî karê xwe naket boçî dihête di wextekî hesas de wekî roja em bêjîn dengdanê dê şinî bêjîtin pa ev qeleme bît ev qeleme nabîtin vî şikilî yan vî şikilî bêjît boçî Heta kengî dê em bi tosa bê? Belê, ne wê gavê diyar e ka kewar nizam ew dî babetê me piçek berovajî tê geşt. Belê. Eku min behsê Bexda dikem, min behsê encûmenê mufawiziyê li Bexda, E'la Sulte li Mufawiziyê. Belê. Her telîmateke têt, her her biryareke tê ji wê rê têt, têt bo mekatibên muhafizata. Her tiştekî hebît eger îcraat taswîtê de yan Yasa de, rênmaya de nebîtin layê Komîsyona Dihûkê de ew mecbûr in leşên çi pêngava pavin îlla agedariya Bexda bikin. Meclis Mufawizîn wa heqê hey wê haletî biryarê ser bidin. Li vêrê de jî qelem çêdibîtin yanî wextê tedrîbê, tedrîbdan komîsyonê li gel karmendê dixwe kirîn yanî karmenda ji bîr kiribît an jî Teze xwe me kevtiye mihetê ve negehiştiye yanî bêşte deynderî ew qelemê li wê rê te mafê hey bi wî qelemî bi tenê dengî bidey. Li vêrê de yanî ev têk negehiştine çêbî peyda bibît. Halet jî zor bûn. Heku halet zor bît komîsyon jî ser xwe nakete mal mufawiziya Dihûkê. Lê çi ket mercewê reîsî kiriye Bexda meclis mufawizîn. Heta yê azê şûrê neweye girît leşê çi xitwa pavit. Belê kak Cegerxwînî pisyara wî wekî gotî em tênegehiştîn û dengê wî jî nema. Ka Kamîran bêjtin li Hewlêrê peywendî me kir bêjtin egerê tu yê çi bûyne ku Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê dengê wê li devera Badînan zêdetir lê hatîne. Belê. Diyar e eger gelek ya ku dibêjin cûra û cûr in. Yekê ji wan egera ew bûye yanî siyaseta Yeketiya Niştîmanî Kurdistan ev cara yanî ciyawaz bû cara dî. Mewaqifet qewmî, mewaqifet xizmetguzarî bi serahet her wesa rolê kandîdêt me Bêteqsîr bûne nava xelkî de. Ew kandîd bûne evê evê şegur bijî cergê xelkî dihûkê de me îne derê me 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 helbijatî bine nûnerê tuwa û biçine nav xelkî de. Her wesa diyar e virê de Yeketî Niştimanî Kurdistan wekû malbendê çarêxistina dihûkê aliyeteka yanî yanî ya seranserî bo tenzîmkirina dengê me bo stratejiyeta dahatî hemla întîxabata ya serkeftî bû, serkeftiyane jî dareşt û hemiya jî îsrar ser kir û hemiya jî şol bo hindê kir bi rêkûpêkî û deqîq em şiyan vî karî encam deyn, em şiyan vê netîceyê jî dest xwe vebînin. Zayêden rêjeka evê di mewlîdê di 96 jî yê zêde bûn ser vê amarê, eve jî em wekû Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan bêbeş nebûyen ji va. Belê. Mamosta her wesa nizanim eve çend dirust bijît yan nizanim lê dibêjtin hindek kes hebûyne ku du kart yêd elektronî bo hatîne. Bo çona te çiye? Hebûne ev tişte? Belê ev halete hebûne mecmuek xaseten qol emni daxilî hêzên navxweyî zayden pêşmerge. Ku berî me du roja 28 heyvê encam dayn. Navê tu lîsta Wezareta Navxwe ya Pêşmerge de jî hebû û navê wê lîsta giştî de jî hebû. Li vê haletê de yê hatine tabikirin. Yani navê tu heku her du lîsta de hebin têne tabikirin. Bes wa wekû maf tinê mafê yek care ye dengî bidin. Eger hat û min amaje pê kir du care dengê xwe bidin di li wê rê keşif bîtin. Belê. Mamosta em şeyn diyar keyn çunku ev yekîş peywendîdar e kak Mehdî dibêjîtin bo me îşaretê pê bidetin ka li parêzgeha Dihokê çi bo Encûmenê Nûnerên Iraqê yan jî bo Encûmenê parêzgeha Dihokê dê me çend kes hebin ku ev rûke serkeftinê bi dest xwe ve înay. Belê diyar e bo Encûmenê Nûnerên Iraqê me kursîkeka misoger kirî xweşbextane dengên me jî ser 36,000 de dengane û em pêşbînî jî dikin bête zêdekirin jî rastî piştî vê ed û ferzê. Her wesa bo encûmenê parêzgeha Dihokê jî ser 39,000 dane em teweqe dikin jî ev e bilî ji dengê taybet teban biyê 40,000 denga jî. Li vêrê kursiyeka misoger e bo Bexda du kursî jî misoger in bo encûmenê parêzgehê ya sêyê jî ya bi rêkê ve înşallah piştî ev netayicê Va du sê rojê dahat netayicê taybet jî derkevin û gel yê meşrût Birê jî rêjeka baş em teweqetiyên denga dest xwe ve bînîn. Ev jî îzafe bî ser sê kursî misoger bin. Nisbet ka kî der çûye kî der neçûye rastî wekû Mihemed wekû şûlê min yanî hindek heval biraderê dî wekû qismê hilbijartina beş hilbijar ew pê ew pê raspardayne ku vê va denga cem dikin û netîce netîce defa hey her kandîdekê hey şê seredana Beşa hilbijartinên malbendê şarê xistina Duhokê bi te li wêrê pirsyar kir. Belê. Mamosta li parêzgeha Duhokê layenê siyasî hemî dibêjin me serkeftinî ne û me dengê dixwe zêde kirîne. Ya em bêjin Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê berçav bû ez cara dî dengên wê bi rêjeka geleka baş zêde bûyne. Zêdebûna va denga û bo hemî layenekî di kîrê re hatin? Erê ev hemî ew in ku şinî şiyan dengê xwe biden, kî serkeft li parêzgeha Dihokê yan kî xusaret bû li parêzgeha Dihokê ku dengê xwe kêm ne em nabêjin xusaret ku dengên wa kêmtir lê hatin. Kêmtir lê belê. Diyar e ya me ya diyar e wekû Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan şerefê me yê bilind bûy. Belê. Yanî bo hemî xelkî parêzgeha Dihokê diyar bûye. Her wesa layenê dijî rastî layenê dijî dibêjin kêfê me yê bilind bû wekû Komala Îslamî, Goran, Yekgirtû Îslamî, Her wesa Partî Demokratî Kurdistan jî ya dibêjît. Heke tu bêyî hejmêrî hesabata bikeyî rastî ev dengên me hemî ayî nayên û ev dengên ser şaşê jî dibêjîn yanî çêdibîtin car û rub'eka ji wan axiba bît ev ê beşdar bûn. Yanî li vêrê de jî dê kengî diyar bîtin ku dengê çi layenî zêde kirine wextê Komîsyona Bala Serbixwe hilbijartina netîceyê nîhayî diyar ketin bo xelkî. Bes vêrê de jî em xwe wekû yeketî piştrastîn ev dengê bo me hatîn. Yanî rojane rojane wekû nimûne ev bingehê edd û ferz e. Rojane çend miheta xilas dikin ew miheta têxine ser qursî CD bo me tînin. Li vêrê me xurfeka heye emeliyata em berawird dikin. Li gel we netîceya vê çavdêrên me bûne înay. Yanî hîç haletek ferq nîne ku dengên me çavdêrên me xelet yan bîne me an jî zêde kirin an kêm kirin bi mutabiqê têkin. Wekû kiyanê siyasî. Di vê rê de yanî sedased dengên me wekû Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan li parêzgeha Duhokê de yê yê bilind bûn, yê berz bûn. Belê. Mamosta ew em bêyne ve ser karê roja hilbijartina ew cûrê skala ew ê hatîne tomarkirin. Çi ji layê Yekîtiya Nîştîmanî ya Kurdistanê ve bin yan jî ji layê her kiyanekê diyê siyasî ve bîtin. Bara pitirê kî ji cûre skala bûyne? Belê. Diyar e zor skala layê hevalên me çavdêrên me li va bingeha wîzgeha ve hatine tomar kirin. Vê de jî cûrewcûr in. Ya hey ser aliyeta birêveçûna vê proseyê li daxilê wê mihetê ve. Bo nimûne xelkek me hey ev weke dîv telîmat li komîsyonê debîtin hewyeka tarîfî vê bîtin zayîtin ew kata zanyarî. Debît ya eslî bî ne mustensix bît ya mustensix ya bi rêkê ve birî ya bi rê ve birî efû. Li vê rê de jî ne ev e haletê bi xwe ve dît. Haletê dî cîhazê atil bûyîn, cîhazê elektronî atil bûyîn. Telîmatê di komîsyonê çi dibêje? Her bingehekê deyndanê cîhazek heta du sê cîhazê te ihtiyat li wê rê. Heku ew cîhaz atil bû debîtin wê emeliya prosa deyndanê di wê mihetê ve rawestînin bo mudeyê we deh deqe heta cîhazê dîtînin. Pêşnîka ew navê ew deynderê wî cîhazê ewilî ya atil bûyî li wekû kaşêr e wereqa der tevîtin lê de tîne derê îzafeyê ser yadê dikin. Da tekmîle kin. Cihaza adib dene re xelkê şnîga êdî yê nû dene şolî şnîga prose bi rêve çît. Hin deyme heta prosa bi rêve birî bê ku ew cihazê nû gehîte heta gehîte wê ew cî. Ev e cûrekê dî ye. Cûrekê dî yê skala ew bûye hevalên me hinde xuroqatê dîtin ji dewr û berê yanî bingehê dengdanê yanî xaricê telîmatê di komîsyonê yanî telîmatê komîsyonê bê 100 mître bê ji derveyî dewr û berê bingehê bît hel daxilê wa 100 mître li wêrê propagandeyê hatine kirin bo kandîda yanî sinêleyê bi kar înayn xelkekê bi kar înayn el virê de jî ev skala hatine encam dan. Her wesa hinde skala bi xwe yê midûrên me heta jî hatine kirin an jî midûrê minasiqê merkeza jî bi qîbelê komîsyonê ve daxwaza skala forma 110 skala jê kirî nedayê. Rastî nedayê. Yanî ev e jî her çende komîsyonê em agehdarê kirin ku nabîtin her çavdêreke hewa mihtacî forma 110 bû skala bû em musteedîn me agehdariya hemî minasiqê dixul bingehê kirî ku bidenê wê formê. Virê jî nedayê me mecbûr bûn me skala skala ser wî minasiqî an jî wî midûr mehetayî encam da. Belê. Mamosta piştî em bêjîn hilbijartin xilas bû, dengdan xilas bû, sê bingeh hatine danan bo vavartina denga li parêzgeha Duhokê. Ev sê bingehe rêveçûna karê va her sê bingeha çenda bi leze yan em bêjîn çawa bi rêve çîtin? Belê. Diyar e ev prosa careka dî hejmartina denga bo encûmenê encûmenê nûnerên Iraqa Fîdral li dûv yasa hilbijartina yê tête encam dan. Çunku du em biryara hatiye dan yasayê de du cara bête vavartin. Yek car daxilê mehetê ve yek piştî prosa bîmayê têt ewa denga bi hejmêr nebe. Roja ewilî duê heyvê emeliyeka betî bû rastî yanî betî bû me pisyar jî ji komîsyonê jî kir gotê heta me meseleyê îdarî tertîp kirin û karmendê me jî destê we ketiye ser şûrî piçek fikrek weye girtî emelî wekû pratîkî de piçek emelî texîr bû. Roja duê fîdû kirin ew me hetet xilas kirin yanî bû me bû ew dî wekû Şikekê bo me dirust bû. Me ew pirsiyar komîsyonê ku fe'len jî heta destê we ketiye karmendê tu şereza bûn pîşe fikrek bû dirust bûy emeliya bi rê ve çît. Bo nimûne yanî bingehê ew hola vavatina ya ya kulîja zîraê tu wêrê 700 mihetê tê ve. Heta duhî saet heft 360 mihetê xilas kirîn. Yani teqrîben nêzîka nîviyê xilas bîn. Her wesa ew hola şindoxa eva Neşat Riyasî bi rex terbiya qeza Duhokê ve jî 771 sindoqê tê ve. Heta duhî êvarî saet heft 422 sindoqê xilas kirîn. Di vêrê de jî pêşbînî tête kirin heta du rojê dî xilas bît ev emelî prose dîmayê têtin. Belê. Proses bi dîmayîk bêtin û tu barê tu tu wê barê de ku du rojê dî yan sê rojê dî komîsyon netîceyekî dîmahiyê bide te hemî layenên siyasî? Eger bide tê qenaet nakem yanî şêtin va du sê rojeka çunku heta ew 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 netîce hemî pête lêydan ser êk forme şnîka ew forme ew ew sindoq çîte Bexda li wêrê çi îşkal nîne çunku heta no kes kalêt me rojane îtîsal komîsyon lijna qanûnî li yê çavdêrên me dike nevê sof kala skala timar kirî îtîsalê pê dikin bên îfadê xwe bidin yanî ev mesele tuanatan e heta piştrast nebin ji va sindoqa ev skala bi rê ve neçin leşên netîce nîhayî diyar kin bes di netîceyek am bo kiyanatê siyasî bo me hemiya berçav bî çunku em ji bîr nekin heta no ke Emeliya teswiya mutabiqeyê tête encamdan li bingehê dengê taybet û meşrût û mihecirîn ve jî. Heta ev weke jî me tîsab hevala kir yêt meşrûtê tetqîq kin li vêrê de. Yêt kene rizme ev rizme jî yê leyden hazir kin çêdibît sibehî êvarî an jî doz bes pêdê dest pavênê xilas bin ew jî hejmara dengga bête kirin bo encûmenê parêzgehê û bo encûmenê nûneran li Bexdadê. Belê. Mamosta Dîmahîk peyva te dê çi bîte? Dîmayê peyva min supasiya xelkê xweştiviyê parêzgeha Duhokê dikem, taybetî cemawerê û kadir û kandîdê têketiyê çavê di wan maçî dikeyn ku ew ew soz û ew ew wefadarî berdewam kirî bo Yeketî Nîştimanî Kurdistan, bo siyaseta Yeketiya Nîştimanî Kurdistan palpişt bûyne bo vê proseyê, bo hêminî rêveçûna vê proseyê. Ev proseya demokrasî ku ev e Yeketî Nîştimanî Kurdistan heşt damezrandina xwe heta nûke Kar ketin bû hindê ku xelk xwedanê xwe desthilatê bît, xelk xwedanê xwe biryara xwe bîtin. Ev ecwa vekirîn bo vê xelkê. Her wesa jî supasiya rastî, supasiya komîsyonê jî dikin ku bû halete wê tarîkar li gel me de. Spasiya hemî layanê jî dikin, hemî layanê siyasî li virê de em hemî birayê têkîn, em hemî wekû destê gula berêz Mam Celal bêjît em beşdar bîn bo desthilatê pêy ve xizmeta xelkê xwe bikin û bajîrê xwe bikin û û bere pêş ve bin. Belê zor zor spas bo te mamosta Mihemed Ebdulezîz Rêkanî nûnerê Malbendê Çar Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê li parêzgeha Dihukê li Komîsyona Bilinda Serbixwe Hilbijartinan. Zor spas bo te ku tu ev rûke pişikdar bûyî digerme. Zor spas bo. Belê bînerê hêja xoştivî vêrê em gehiştine dîmahêka xeleka ev rûke ji bernamê hewe êvara badînan heta em û hîn û êvareka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xwediraha.